Li bajarê Dirbêsiyê li Navenda Zelala Çand û Hunerî semînarek bo Dilaver Zengî derbarî destpêka avakirina sazî û komeleyên Kurdî hat sazkirin. Şêro Şehab nûçegihanê Gelê Kurdistan jî derbarî wê çalakiyê de raportek şand. Navenda Zelal ya Çand û Hunerê Kurdî li bajarê Dirbêsiyê semînara mamoste Dîlawerê Zengî bi dar ket. Di bin navê destpêka avakirina komeleyên û tevgerên çandî û siyasî. Ev rûpelê pêşî ye ya pênûs û qelem û fikr û ramanê. Ev wêneya hanê ew ciwan na qelem lê perê din dixistin. Semînera min wek hûn zanin li ser destpêka avakirina komela û bizavên rewşenbîrî bû. Bi taybî qonaxeke gelekî dîrokî di dîroka miletê Kurd re ji ber ku ew qonax qonaxa Geşkirin û hişyariya hestê netewî li cem miletê Kurd e. Bi hewceyê ku gelek lêkolîn li ser çêbibin û gelek pirtûk jî bi rastî li ser bêne nivîsandin. Ji bo wiha jî bi rastî min gelek giringî da wê qonaxê û çiqas komele û bizavên rewşenbîrî ku hatine avakirin min li ser jiyana teva berhemê wan, xebata wan, karê wan em li ser wê jî bi firehî em peyivîn di batê meseleyên semînerê de. Wekî din di baweriya min de yanî semîner cihê razîbûna cemawer bû jî. Ew jî dilşadiyek ji min re bû û ew kesên ku pirs û bersiv li ser çêdibû jî ew jî cihê xweşiyê bû bi rastî. Yek ji wan pirsê ku li ser hat kirin çima Bi rastî heta roja îro ew guhdan ji alî rewşenbîra di tune yê. Yek ji endamê Navenda Zelal im a çend hunera li bajarê Dirbêsiyê. Ev navend navendek serbixwe ye. Derî ji her kesî vekiriyê. Tê eleqetê me ku dibênî em seqafî ne, ser seqafî em kar dikin û dewratê me yanî em kar dikin dewratê ew ji zimanê Kurdî ne û Li cem me dewlatê temlîd hene, dewlatê sefa niha hene, dewlatê beklorya hene, giş me tewî ne, mecanen ji tilaba re ji staza re jî tewî ne. Bi destê Mustafa Yamulkî û Fewzî Kemal Fewzî. Armanca wê semînarê şirovekirina çandên kurdî bo gelê kurd û di wê semînarê de gelek guftûgof hatin kirin Ji çi kesê hazir bûn? Ji sala 1927 an ta sala 1957 an. Kanalê Asmanî Gelî Kurdistan, Şêro Şehab, Dirbêsiyê.